Herbert George Wells romannivîs û mêjûnas û rojnamevanê Îngilîzî yê bi nav û deng e. Li 21 Îlûnê li sala 1886 zayînî li Kent li Brîtanya ji dayik bûye û li 13 Tebaxê li sala 1946 zayînî li London wexera dawiyê kiriye. Wells ji malbateka hejar bû. Babê wî xwediyê firoşgehekê bû. Dayika wî kabaniya malê bû. Du birayên ji xwe mezintir hebûn. Piştî babê wî bêkar dimînît, Wells neçar dibît qutabxanê bihêlît û kar biket. Piştî borîna demekî, Wellsî berdewamî da xwendina xwe û li London zîndezanî xwend. Paşan serinca wî bo mijarên civakî çû û xwendin hêla û wek mamosta li qutabxanên taybet kar kir û li dawiyê li sala 1890 karî birwanama zankoyê bi dest xwe ve bînît. Li sala 1891 zayînî jiyana hevjîniyê pêk îna û li sala 1983 zayînî karê mamostayiyê hêla û mijîlî karê nivîsînê bû. Êkem romana wî ji cûrê aşûpa zanistî bû. Li sala 1895 zayînî belav bû û navûdengiyeka zor bo xwe rakêşa. Li dîv da çendîn karên serkeftî nivîsandin û bûne cihê rezamendiya xwendevanan. Dihête niyasîn wek dahênerê edebê aşûpa zanistî. Hemî berhemên wî li ser binyatê rexneya civakî hatine avakirin. Mebesta wî ew bû guherîna di civakî de dirust biket û xelkî agehdar biket li wan pirsgirêkên di ayîndeyê de dihêne beranber wan, lewra êkem kes bûye binyata zanistê ayîndeyê ava kirî. Zorîneya karên wî li ser aşûpa zanistî û riyalîzma civakî bûn. Herdem hewl dida ketwarê ew tê de dijît bo xwendevanan xuya biket. Di heman dem de diviya dîtinekê bo ayîndeyê mirovayetiyê pêşniyar biket, da mirov xwe bo wî demî amade biket. Êkem karê wî bi navê Amîrê Demî li sala 1895 zayînî hate belavkirin. Ev kare tîşî hêrişeka mezin bû ji layê rexnegiran ve, lê serkeftineka mezin bi dest xwe ve îna ji layê xwendevanan. Li dîv da gizîrta Nûjdar Moroy û Cenga Cîhanan û Mirovê Berze belav kirin û çendîn karên dî. Herçende zorîneya berhemên wî ji cûrê aşûpa zanistî bûn, lê wî hindek karên civakî yên serkeftî jî nivîsandîne wek Kîps û An Vîronîk û Makîvêliya Nû herwesa di biwarê mêjûyê de jî berhem hene wek Kurtiya Mêjûya Cîhanê û çendîn berhemên dî. Çendîn pêşbîniyên wî bo ayîndeyê bûne rastî û bi cih hatin wek çûna mirovan bo ser heyvê û geşekirina trompêlan û şemendefiran û hatina xelkî ji gundan bo şaran û nemana hevbendiyên civakî û herwesa dirustbûna rokêtekê ku bikarît şarekî bi temamî ji nav bibet û çendîn mijarên dî. Wellsî çendîn postên mezin wergirtîne. Li sala.